Dem baş temaşevanên hêja em di bernameya Taştiya Dostan de li gel dostekî gelekî hêja ne. Mamosta Kinyazê Îbrahîm Serokê Yekitiyê Kurdên Qazaxistanê her wiha Serokê Federasyona Komeleyên Kurdên Tevayê Yekitiya Sovyetê berê ye. Mamosta gelek spas ku te em kirine mêwan. Ay ser sere hatine, ser çav hatine. Bi hatina we em gelekî kêfxweş bûn. Mêvanê nolê we qedirbilind. Wekî derê me vedikin, eva şayeke mezin e bona me, bona her kurdekî. Ser çav hatine. Gelek spas, gelek spas. Erê mamosta em dizanin li Qazaxistan wek welatekî pir netewe lê kulturê wan ji cuda heye. Hûn bi bi çi adetê pêşbazî mêvanê dikin? Em ê çay vexwin sibê zû, kumuz vexwin wekî Qazaxa yan qehwe, şîr nizanim hûn çawa pêşbazî dikin mêvanê? Welle dilê we ça bixwaze. Adetê me Me bîr nekiriye em pêşewazê mêvana bi erf edetê kurdayetî dikin. Wekî kurdê me dêrî vedikin. Berî her tiştî stol naxte heye, penîrê me nan e, rûn e, toraq e, em çay, qehve dibe tu xurekekî wisa sivik nek xurekê germ ew taştê dibêjin em jê re ew taştê. Mesela kal bavê me ji Serhedê hatine ji Îdirê çûne Wanê de îro Nanê sibê ya Wanê, taştê Wanê ew dîrokê de eyan e. Qehvaltiya Wanê. Wek dibêjin her cure serekî xurek heye. Dixwin. Pevî re jî êla me jî çayek hatiye gele nimûnê serhedê baş me xwayî kirine. Tabî Wekî wî welatî jiyan dikî, erf edetî wî welatî jî qebûl dikî. Xurekî wî welatî jî qebûl dikî. Mêvandariya wî welatî ça de meriv gelekî jî wana jî dide hesab. Mesela em îro Qazaxistanê de tên, Qazax qehfa wana, çaya wana hinekî cuda datînin. Mesela çayê şîr ve dixwin. Ser sere hatine, ser çeva hatine. Serê wê çavê wê jî neêşe. Gelek spas ku we em kirin mêvan. Ser çavê me, ser serê me. Gelek spas. Erê çayê me jî hat, em dagirin. Na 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 na. Tu mêvanî ba me qebûl kirin, mêvan. Spas. Gula malê ne, mêvan Qedir bilind in, gerek xweyê malê mêvanê xwe re xizmetekî bike. Spas, na pêwîst e ez xizmetê te bikim, tu hem ji min emir mezin î, hem ji mirovekî qedirgiran î. Ez emir de ji te meztir im, lê riya te mezin e, tu dûr hatî, hatî pêşketina me dikî. Em gelekî memnûn in. Erê te got, te got Yani adeta çay xwarinê we yê qazaxa cuda ye. Çi ev cudatî? Ew cudatî ew e ku mesela çay a qehwe a vedixwin lê ewana şîr tev dikin. Eseb şîr bixwin. Ê ça me ya ji wana cudatir em pê cehdîrê çê dikin. Pûnkê we çê dikin. Ew gelekî tiştê ku bona çayê pêwîst in baş me kal bava heta niha derbas bûne ça cehdîrê. Ê cetrê li Qazaxistanê jî hene? Ê Qazaxistanê jî hene. Çiyayê Qazaxistanê jî cetrê hene. Kafkasê jî hebûn. Kurdistanê pir bûn cetrê. Erê. Ew nava ça cetrê ye. Anladın? Erê wela teme cetrê û bêhna cetrê jî hemen dixuye. Dev yekser Kurdistan dê bîra. Erê. Belê mamosta em dizanin riya te ber bi Qazaxistanê ve ne yekser yani wisa rehat bû raste rast tu hatî Qazaxistanê riyeke dûr û dûrêj yê te hatine te Qazaxistanê heye. Em ji Bakurê Kurdistanê sala 1926 a derbazî hudûdê Rûsya bûn, Naxçivanê aliyê Noraşînê bûn. Kîjan deverê Bakurê Kurdistanê te got? Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. Aliyê Îdirê, Wanê. Dêra saxa ku şerê Sêx Seîd dest pê bû, dewleta Romê Tirkiyeyê cîwanê me gazî kiribûnê û zorê bibine şêr di hemberî Şêx Seîd bikin şer. Lê gelek jî ji Êlê we. Êla me, eşîra me. Kîjan eşîre? Eşîra Celaliya bû, Birûka bû. Xwesteka wê dewletê qebûl nekirin, ji ber wê zulmê revîn. Çemê Erez derbas bûn alî Nexçiwanê. Gora jî heta sala 1937 a jiyan kirin. Ê paşê dewleta Sovyetê wana ev yeka fehm nedikir wekî Kurd hesreta welêt in. Hesreta. axa kal û bavê xwe dikişînin ku erez yolê dinêrin. Wan jî digot yeqîn ev Kurdan ajanê dewleta Tirkan in. Bin wî navî de Kurd şevekê de temiz kirine ew trênê bar bir, halekî dijwar, halekî giran tevî çêlekê wan, heywanê wan kirine trênê de sirgûn kirin Qazaxistan, Asya Navîn. Lê tiştê ecêmayî ew bû ku mêrê wan, gencê wan diçûn per şerê Alman dikirin şer. Yani Kurd, Kurd mêrê wan bûbûn eskerê, eskerê serbazê Sovyetê. Sovyetê bûbûn. Serbazê Sovyetê bûn. Û li cepheyê şer bûn. Xwe dirêtin bo xaykirina Sovyetê, hudûdê Sovyetê. Lê rejîma Stalîn ew wî çaxî ewana jî malbeta wan a, malê wan, zarê wan, kal, pîrê wan kirine dise trênê ji wira paqij kirin. Temiz kirin şandine Kazakistanê, Asya Navîn, perçê Sovyetê cuda cuda wekî ji sinirê Tirkiyê dûr xin. Ji wê derê dûr xin. Ewa eka sirgûniyê ya duyem bû. Ya yekem 37ê salê, 44ê salê. Paşê zulmeke dî hate serê miletê me bona şerê Qerebaxa Çiyayê. Wek Azeriya û Ermeniya. Ê Kurd çiman Ey ortê de Kurdê belengaz ne ciyê wan Ermenistanê ma ne jî Azerbaycanê ma. Vî alî wî alî terî bêxwe ye. Merivê bêxwe yê bêxwedan berê xwe dane Rûsya, Kazakistan, îdî kî derê ku ajîtî heye. Yanî karîyerekî te yê baş li Ermenistanê jî hebû li Yêrewanê jî hebû. Ji Yêrewanê derketinê şûnda rêya te ber bi ku ve çû? Em Yêrevanê dayik bûn. Ez heta sala 1990 em Yêrevanê man. Ez Yêrevanê Unîversîteta Yêrevanê ya Dewletê ser navê Abovyan de serwêrê beşê bûm. Beşa Rojhilatzaniyê, soj Azeriyê, dekan. Esa bû milet çû. Azerî ji çûn mesela Hemlî min zimanê Tirkî Azerî Rojhilatê min dikir pir nebû. Ê beriya wê jî têkiliyê me Azerbaycanê gelek bûn. Çûyîn hatina me jî hebû. Mesela min têza xwe ne Yani aliyê zanistî de. Zanistiyê de jî gelekî pir bû. Gele zarokê me Kurd em Ermenî dixwandin. Ûrisî jî hîn dibûn. Hinek jî Azerî. Mesela min xwe têza xwe na doktoriyê ser elaqetiyê Kurda û Azerbaycaniya dîrokî min xwayî kir. Vira de gelek pirsê ilmî, dîrokî, çandî min anîne holê ku elaqetiyê Kurda tevî Azeriya, tevî edebiyata wan a tevî ya Rojhilatê çiqasî kevnar e. Mesela ji heyna Nîzamî, hele beriya Nîzamî heta salê dawî. Yani Nîzamî Gencewî ke ku sedsala donzdan. Erê Nîzamî mesela xwe poema xwe ne Mesûr Xemse hebû, Leyl Mecnûnê de dinivîse ku dayika min Kurd bûye, reîsaya Kurd. Terbiya xwe min ji xalê xwe re hildane. Demek Nîzamî wekî kîro tê hesabê klasîkê edebiyata wêjeya dinê ye. Klasîk ewa divê dayika min Kurd bîye, reîse bîye, terbiya min jî xalê min ez hîn kirine zargotina Kurda, zimanê Kurdî gişk fêrî bûye. Bes Nîzamî negotiye ku bavê min ne Kurd e. Ew tenê behsa gotiye ku dayika min reîseyê Kurda bûye yanî serok eşîr bûye. Dibe ku bavê wî jî Kurd bûye bes ne arîstokrat bûye. Ê wira Samed Vurgun eka poema Leyl Mecnûn tercüme kiriye Azerî. Ew bendek dereqa reîsê de gelek xweş him hat. Wira dinivîse Nizamî dinivîse de divê Kürt kızı anam da bizi terk etti. Bir ana kalbine dünyadan gitti. Dilê min dayika me çû agir alav kire dilê min. Dayika min re Kurd bû. Ew hesreta me, hiba me, zennabûna min xwe re bir çû. Virha de çi jî bibe kes tune cihê dayikan bigire. Demek Nizamî himlî wê ekê de mezin bûye. Belê, Nizamî jî ev e Farsî nivîsiye. Ji xwe poema xwe gotiye Maderê men reîsê Kurd ber pîş men bi mader sifatene mord. Mesela nîgara Sultan Selahedîn Eyûbî jî edebiyata Azerî de hebû. Mesela Kurd miletekî Rojhilata Navînî herî qedîm in. Û navendê de di cî digirin. Û navenda miletê Rojhilatê de ne. Faris jî, Ereb jî, ew Tirk jî, ew miletê Rojhilatê mayîn jî têkiliyê me hebûne lê Kurd wek miletekî xwedan dîrok, xwedan çandeke, xwedan zargotineke dewlemend. Cîkî xwinî taybet şohret girtiye. Nimûnê folklora me jî ya muzîka me jî çanda me jî ji me heldan e. Ewa jî normal ez hesab dikim. Wekî cînartî heve ji hev heldidin. Erê bandor li ser hev dikin. Kilam jî, miqam jî, reqas jî, desterxan jî, erf edet jî tev hev dibin. Da miletek serê xwe dikare him çanda xwe bilind ke. Û tecrîde de bimîne. Na. Gerek ku tevî wê a Ermeniya ji me hildaye, Azeriya jî hildaye. Îro Ermenî dibêje Kurd çelî, nizam dilê yeman, nizam gelek tiştê wan hene ev tevî Kurdan e. Ew jî bi sala Ermenî Kurd cîkî jiyan kirine. Dewletbûna Kurda tune, lema jî îro serê Kurda dêşe. Heta Kurd nebin dewleteke serbixwe, kîjan perçê dinyayê de jî jiyan bikin, ew nikajin bigihîjine armanca xwe. Çimkî gere dewlet hebe, gere yek piştgirî bike, wek milet nas bikin. Piştî hatina we Bakuyê, çawa we riya xwe guherand hûn gihîştin Kazaxistanê? Vira hatina min xwe Em bi Kurda vira ew hebû. Me dît yek terî akademîk Nadirê Kerem Nadirov wekî wextek dirêj Kazaxistanê mabû. Xwayî şoreteke mezin, qedrekî bilind bû. Me got merivekî me esa em herin. Ezîzê Ziyo Bedirxan, bavê wî ya Ziyayê Bedirxan merîkî gelekî serxwe bû, qedir bilind. Mesela mala Şirînê Elî, ewan re jî dibû Têmûrê Elî birayê wan, mala wan hew eşîreke mezin bû. Mala Kurdê me gelek Kurdên navdar were hebûn. Dema ku em herin nava miletê xwe wekî Kurdayetî heye. Em hatin Kazakistanê. Ez hatime zangoya Kazakistanê dewletê ser navê Abay ketim xwe profesor. Serokê beşa Fîlologiya Rojhilatê dikim. Îja bi dawiyê de bûm cîgirê rektorê zangoyê. Êdî min karê xwe nî zanistiyê ku Ermenistanê, Azerbaycanê ku min nivîsîbû berdewam kir. Bi hemlê karê min î zanistiyê pêşkêşî edebiyat, ziman û dîroka çanda gelê Kurd e. Heta îro jî ez li ser wê pirsgirêkê karê xwe berdewam dikim. Belê û pê re jî karê wê yê komeletî hîn zêdetir li pêş e. Ew zanîn ew karê min ê zanistiyê pedagogê her tim bi karê civakî we girêdayî bû. Hele ez Yêrêvanê bûm, xwendevan bûn, me dixwend zangoyê de dixwend, Yekîtiya Ciwanê Kurd ê Ermenistanê hebû. Heta 450 ciwanê Kurda hebûn. Ez endamê wê de bi kar kir. Paşê ez du cara hatim bijartinê serokê Komîteya Yekitiya Kurdê Ermenistanê, cîwana. Ez hatime vira eva karê civakî vira çok pêwîstî bû wekî ku organîzasyoneke me heve gere yekitiya me heve ku wekî ku miletê xwe topî ser hev bikin. Vira jî Kurdê me, rewşenbîrê me berbiçav top bûne. Yekitiya Kurdê Kazakistanê yekbûn amade kir. Wî yekbûn ya Kurdê Sovyeta berê bû. Rehmetlî bê Mehmedê Silû Babayev serkarî lê dikir. Wekîl Mistefayev aktîvî tevî karê mezin dibûn. Kazakistanê jî fîlyala wê ew heyna Sovyetê de. Ezîzê Ziya Bedirxan me cara yekem kire serkarê Yekitiya Kurdê Kazakistanê. Paşê ew kara me nava xwe de para kir Nadirov Nadirê Kerem berdewam kir. Paşê ew kar avî destê min de ez jî heta niha wî karî alî û karî dikim. Armanca me miletê xwe xwayî kin. Zimanê xwe xwayî kin. Wekî îro asîmîlasya gelekî bi hêzê girîng ve diçe. Em curekî Ferzî wan re dibêjin tu Kurd î, fêrî zimanê dayika xwe ve, civata Kurda ye, yekitiya Kurda ye. Rojnameyê di ber berdidin zimanê Kurdî, deka me kovarên me bi hene, kitêbê dersa hene, kitêbê bona zarokan em dinivîsin. Yani hûn dikarin bi van hewldanên pêşî asîmîlasyonê bigirin yan jî kêmtir bikin? Ez texmîn dikim Kazakistanê de asîmîlasyon haqasî niha Girîng nî berk naçe. Esas asîmîlasyona me mezin, min wê rojê digot, ewê derê ke kî derê Azerî gelek in û Tirk. Nava Tirka Azeriya de çak bereka petrolê tu fenerê bixî, hêgir bixî. Wê lezê asîmîla dibe. Lê nava Kazaxa de, nava Ûrisa de te ew tune bû. Tercîha ku asîmîla xwe jî naçe. Xwayîkirina ziman gelekî ferz e ku milet jiyan bike. Ê wekî ku asîmîlasyon here ê milet jî tune. Mesela ew yektiya Federasyona Kurdê Sovêta berê îro me amade kiriye em temam rewşenbîrê Kurdê Sovêtê. Bibore ev rêxistineke cuda ye ez dixwazim bi taybetî li ser wê qise bikî. Ji ber ku te got li Qazaxistanê yekitiyê me heye berbang û diyar e ku li komarên din ên Sovêtê berê jî hene ne wisa? Û çawa we pêwîstî dît ku ev rêxistinan bikin yek? Naka ku me ew got wekî ku Îro pêwîst bû weka çak hewê, av, nan ew girîng bû bona me. Ew bû baç. Mesela ya me berbang Kazakistanê heye. Li Kirgizistanê ronayî, mîdya, gelek rêxistinên me baş hene. Ê Azerbaycanê heye. Li Ermenistanê jî heye. Rûsyayê jî. Û li gelek herêmên Rûsyayê hene. Herêmê hene. Gelek herêmên Rûsyayê hene. Me got em yektîkî çêkin wekî ku kurdayetî. Bê xwayîkirinê wekî ku bi her derecê de em bikaribin asîmîlasyonê dûr kevin. Lema armanca Yekitiya Kurdên Sovêta berê ew e ku em dixwazin temamiya Kurdan re bibêjin em Kurd in. Paşê ola me. Ez hurmeteke min a gelekî mezin heye ola Êzdîxanê re, Êzîdiyê re. Ez 40 salî nav Êzdiyê de min jiyan kiriye. Hevalê min 80% Êzdî ne. Lê me gelek wek nedikir. Wê tu em naka vê qurna bîstyekê de pirsgirêkê dinyaya mezin hene. Em wana berdidin pey ola dikevin. Ne îslamê tiştek daye me, ne jî yezîdiyê daye me, ne jî wî dane. Ha kerem wekî te rast daynim. Aha şekerem xwe eva xurekekî baş. Destê te sax be. Aha ez vê ji xwe re aldim. Aha. Belê ev rêxistinê ku hûn dibêjin Federasyona Komeleyên Kurdên Yekitiya Sovyetê berê. Çiqas giraniyê wî çi ye li gel tevaya diasporaya Kurdên Sovyetê? Pareke miletê me gewre mezin jî devrayî Sovyeta berê jiyan dikin. Mesela Ewropayê hene, Kanadayê hene, Amerîkayê hene. Em dixwazin têkiliyên me wan tevî wan hebin. Girîngiya diasporê çi ye? Ji ber ku gelek mesela milet hene, dewletên wan jî hene lê xwedî diasporeyeke pir bi bandor in jî. Mesela lobiya Îsraîl em nêrin temamiya dinê bela bûye. Lê armanca wan, fikra wan dewleta wan e. Ermenistan dewleteke piçûk e. Lobiya wan Amerîkayê, Rojhilatê, Ewropayê, Rûsyayê temam dane destê xwe de. Em dixwazin ya Kurda jî diaspora me wî karek mezin bike. Ne ku bisekinin Başûrê Kurdistanê de wê dewleta mezin, wê herêmê hêviya Başûrê we bêle. Em tev gere piştgiriyê Başûr bidin. Îro wira agirek vê dikeve, ronayik vê dikeve, çira vê dikeve, gere em komekê bidin, alîkar bin. Çi komekî? Mesela çi alîkarê diasporayê dikare bide? A diaspora me em dikarin wekî ku aliyê ziman de jî, aliyê siyasetê de jî, aliyê dîplomasiyê de, dîplomasiyê de jî wekî îro çi pirsgirêk ber me sekîniye, ber Başûrê Kurdistanê sekîniye wekî ku ew serxwebûnê nastîne. Mesela referenduma ku 2017 salê derbas bû 93 û çend sedî deng dan. Ew çima nev hate qed? Mesele çi bû? Sedem çi bû? Wekî nebû. Em vî fikirê gere demamiya ewan heremê re bêjin kî derê em jê re jiyan dikin. Mesela em yê Kazakistanê re gere bêjin, yê Gurcistanê Gurcistanê re, Ewropayê ne, Amerîka ne, bigîn ne dewlet. Ew dewlet bizabin îro Kurd hewcî çi ne? Îro em dinêrin wekî Kurdistana me, Başûrê Kurdistanê wek de facto wekî çak dewlet heye. Maya wekî de jure ên bê îmzakirinê, wekî bê qebûlkirinê. Em gere alîkar bin wekî ku ew dewleta me serxwebûnê bistîne. Wekî serxwebûn, wekî ku Başûrê Kurdistanê serxwebûnê bistîne, ew herêmê dî jî yê pê bistînin. Wira çi ye mesela me girîng? Çi problemê me hene, pirsgirêkê me hene, Başûr alîkar dibe. Li wekî em zanin, em rastî jî tenê nînin, dîsa welatekî me heye, ne serxwebûn ve jî dîsa her derê Kurdistana me heye, axa me heye. Em ber bi wê dimeşin, kar dikin. Yani mirov dikare çawa bêje? Pê îhtiyaciyê diasporayê bi Kurdistanê. çend e û îhtiyacê Kurdistanê bi diyasporayê çi ye? Ewa pirseke gelekî baş divê. Hem îhtiyaca me welêt re heye. Çimkî welat rênîşa me ye, şemala me ye. Eko em bikin diyaspora jî gere piştgiriya welêt bikin. Em rast e devrê welêt jiyan dikin îro herek li dewleteke mayîn cuda cuda de lê em bi raya xwe ve em welêt ve girêdayî ne. Wekî aliyê dîplomasiyê, danaskirinê de wekî ku em heyetiya Kurdistanê dinê gere bina hevkirinê. Pirsgirêka Kurdistanê dinê para ve bikin. Her yek me bi zaravekî, bi zaravê wê dewletê em gere pirsgirêka Kurda îro bigihînine wan dewleta. Ew dewletê mezin yê Yektiya Miletê Yekbûyî ya meselen ew dewletê îro ku cîhanê de tên naskirin wek dewletên girîng wek Amerîkayê tên, meselen wek Rûsya, wek Çîn, wek Yektiya Ewropayê em gere pirsgirêka Kurda wira jî dayîne holê de. Ne ku tenê dikarin dîplomasiya Başûr yanî Kurdistanê binivîse her re. Em beriya wana gere wê pirskê bilind kin. Wan pirsa bilind kin. Belê pir kurt em nikarin behsa Rojavayê Kurdistanê jî nekin ji ber ku şerekî giran li Rojavayê Kurdistanê jî diçe û di rojeve çapemeniya hem Rûsyayê hem Qazaxistanê hem tevayî dinyayê de jî cihekî girîng digire. Gelo Kurdên diyasporayê Çi bi çi çavî li wê şerê dinêre? Îro sabiya ku Rojava pirsgirêka Kurdiya kiriye qeyderoja dinê ye yekemîn. Îro berê dereqa Palestînê diçû, Efxanistanê diçû, na Vîetnamê, îro Kurdistan e. Ewa jî tiştekî sane e. Lê ez guman im ku dîsa yekitiya Kurda Rojava, gelê Rojava, partiyê me Rojava, Mesela ji Başûr jî wekî yekitî çêkin yê bigihîjin armanceke baş. Gere gelekî bi sebir bê kirinê bo xatirê şehîdê me. Gelek dikarin lîstika nava mileta bikin, dikin jî. Gelek dûrî hev dikin. Perçe perçe dikin wekî hikûmdariyê bine destê xwe de. Îro mesela çaxek Rojava pêş dihat Em tew bi raya xwe ve çak Rojava ne. Em çûne Rojava. Tê bêjî Rojava îro bal me ye, çak Kazaxistanê ye, çak Sovyetê ye. Em wê de dijîn. Wekî ku îro pêşmergê me, îro gerîlayê me, îro mêrxasê me, ciwanê me, keçê me, xwişkê me, dayikê me wekî himberî dijmin şerkariyê dikin. Ewa jî bi rayê me ve girêdayî. Em dizanin her yek Me xwe hesab dike wek şehîdekî wê Kurdistanê. Bi gumana min diyaspora me jî Yekîtiya Kurdê Sovyeta berê em hemû pirsgirêkê Kurd û Kurdistanê niqaş dikin, bi ruhê xwe ve jî, nivîsê xwe ve jî, hereketê xwe, ferasetê xwe jî welatê xwe ve girêdayî ne, miletê xwe ve girêdayî ne. Armanca me welat, milet, gelê Kurd, pêşeroja miletê me wekî ku silsiletek dû me tê, zarokêk pey me tên wekî ku bigihîjne ti heqekî. Zarokê me jî şerm dikin. Miletê mayîn re dibistanekê hîn dibin, an neviyên tên, dibin babo ewa divê ewa Ermenistan e, ewa Azerbaycan e, ewa Rûsistan e, ewa Qazaxistan e, lê Kurdistan ku ye? Min re divê nîşan de Kurdistan ku. Boy xatirê pêşeroja xwe, paşeroja gelê xwe gere yektiya xwe çêkin, boy azayî, serbestiya Kurdistaneke azad em gere şerkariyê bikin. Her Kurdekî bi xîret, namûs xîret seba Kurdistanê be. Ev karê min ya ye. Belê mamoste Kinyaz gelek gelek spas ji bo vê sohbetê te yê xweş ku li ser sifreyeke taştiyê em kirin mêvan û temaşevanên me jî bûn mêvanê te temaşevanên hêja li gel rêzdar Kinyazê Îbrahîm Serokê Federasyona Kurdên Sovyetê berê em bûn mêvanê me yan jî e hûn bûn mêvanê me Heta taştiyeke din li gel dosteke din ê hêja bimînin di xweşiyê de.